Cemî firadê herikî bi gurme gurme bi dilekî, dema masiyên ji wanê silavek dan bi dilgermiyekî. Hezarê coşa bi biriqandina şevqê stêrên mîna hîmekê, di herikiyan ser axa bexçên zarokên benda jiyana germikê. Xeydî bîn jî gel her masî an mêvanên malovaniya çem û xwezayekê, ne herikîn jî ava mezin ya çema zapê bê rawestwanên jê derbas dibin ji kêlehekê. Behra wanê ji ber siyaseta qirêj lêbo parastin ji xwe û jê dayîka ezmûnê Xeydîbê jî di nav şikeftê. Her sînor bi sînor bê bende lê bi ferze bendê jî deynin ser her dilekê. Bi hesreta hemizandina Urmiyê bi huşta xwedî jiyanek tijî huzurê axa pîroz, bi tîrêjên rojê an hîvê şev roj bi rihe rehmanê bêfeq ji jor an bijêr bi tevî ezmûna her tîrêjekê wê bibin afirker. Bi esmûna ava bûye ji bo her ax û ger û ajal û welatekê, ji 4 milan ber bi Dîcleya dîroka gelekî, bi lêvhatina eksa çerxa dîrokê, çîstên baranê û teneyên berfê wê her rojekê ji rojan bîne pakêbûnê, hebe jî hîn demên bilusk bi dengên xwe dilê bi hetikandinê ji ber tirsê. Xerîlokan hîn nûdû xwestekên spartinê li pey bi vegera biharê, bîne her roj ji rojekê avên zemzemê bêhna biratî û huzurê, ku didin her pêkhatiyên li axa her însaneke û kurdeke.